Asayîşî û yekîneyên parastinê û parastina cewherî û saziyên medenî û saziyên fermiyê girêdayî Rêveberiya Xweseriya Demokratîk tev ketin nava seferberiyê de ta ku vî miletî biparêzin bigihînin ciyekî ewle. Ana ev xebat hîna berdewam in. Em jî hatin me xwest wek mîna çawa li deverê din jî milet kom bûne em nav wan digeriyan vir jî em rewşê bibînin. Li gorî derfet û imkanên kêm yan jî li gorî zûbûyîna kar ya ku pêk hat ji nifkê de lê dîsa me xwest ji milet fêm bikin ka nerînê wan çi ne, gazinê wan hene tune ne. Hin pêwîstiyê wan î sereke hene me li wan guhdar kirin. Em bawer in Rêveberiya Xweser wê karibin pêwîstiyê wan pêk bînin û hêviya me ew e demekê zû em karibin vî miletî bihêlin bi rengekî ewle vegere bajarê xwe vegere mala xwe. Herî dawî beriya saetekê du saeta dîsa DAIŞ li gorî me bihîst ketî nava tengayiyê de û êrîşê wê dişkên. Heta beriya vê li derdorî Ezîziyê û Qubley Hesekê li hinek ciya topên bi madeyên kîmawî avêtine ser şervanên YPG û cebha şer de. Ev jî nîşaneya ku gîdî ew dişkên gineş kestibana rêbazek wisa bi kar netanîn. Em bawer in wê DAIŞ bişkê wê dîsa milet vegerin malê xwe û bi rengekî ewle li.